ji destpêka krîza Sûriyê ve û bi taybet di her du salên borî de li bajarê Hesekê dergehê koçberiyê vebû û li gor gelek çavdêrên siyasî sedema serekeş vê koçberiyê re têkçûna ewlehiyê ye û her wiha nakokiyên siyasî jî bandorê li ser koçberiya Kurdan dike. Di sebebê sereke henüz baweriya min de ji penabera milletê Kurd hundirê bajarê Hesekê de. Yekemîn sedem ve gotbêjê baweriya nebaweriya millet bi wê kesê gotparêz ve gotbêjê ew hêza gotparêzê û baweriya wî pênayê a diduwa nakokiyê di orta her du terefê Kurdî de çi bigire tevdem û çi bigire encumena Kurdî. Ji aliyê aborî ve parêzgeha Hesekê di rewşeka Aloz de ye ji ber dorpêşkirina bajêr û buhabûna tevaya pêdiviyên jiyanê li gel kêmbûna derfetên kar. حسكي حصار سر هي دولار بهابويه مواد بسعر كل كي بهاتي فروتن كارتنا ملت رونشتي كارتنا نكار كارجرتنا عسكريا اجباري اجو كانتوني تشيكي سيرفي ملتي خورتي كرد نمان تركتن Diyara got koçberiya Kurdan û her wiha firotina xaniyan bandoreke neynî li ser dîmografiya herêmên Kurdî dike û li şûna Kurdan kesên Ereb cih girtine. إيمت هرمي باجاري حسجادي إيرو تسديد حشتيج ملتي ما يكرد إقعني خود فروش إقرا هنا دبي برابر دبي وأغايات عداك ويجد كسي قوتي ذكر أو كسي عربي وافديني غير محافظة وحتى يندري محافظات يذكر أم مستقبلا تعداك ديموغرافي لملتي ما ذكر Bi hezaran koçberî welatên derdorê bûne û ji nav wan pareke mezin ji Kurdên Hesekê magelo encamên vê penaberiyê di pêşerojê de çi ne? Roj bi roj valahî li herêmên Kurdî çê dibe. Li bajarê Hesekê jî bi taybet diyardeya koçberiyê zêde bûye û ta neha ti çareserî ne diyar e. Îvan Hesîb, Rûda û Hesekê.